Guhdar û şopînerên Bûyerê FM roj baş bernameya Gulava Sibehê berdewam e ligel we. Beşê xwe yê fevînî jî em ê bidine destpêkirin ku me îro behsa Festîvala Kobanê ya Navdewletî ya Sînemayê bikin ku rêveberiya festîvalê ragihandiye ku wê çapa çaremîn ya vê festîvalê bê lidarxistin û dest bi wergirtina fîlman hatiye kirin. Bo zêdetir agahî û zanyarî derbarê festîvalê de Birêz Mustafa Zêdan berpirsê têkilî û ragihandina festîvalê wê diriya telîfonê re li gel me be. Sibata bi xêr û roj baş. Roj baş ji te re jî ji kesên guhdarê hêja û delal re jî. Gelek spas. Berî ez behsa amadekariyên festîvalê bikim. Çapa çaremîn ya festîvalê hinekî dixwazim destpêkê behsa sala destpêkê ji festîvalê bikin di kîja salê de hatiye lidarxistin kesên rêveberiya vê festîvalê dikin bi kurtasî hinekî hûn behsa wê bikin. Gelekî spas. Festîvalê 2020 de dest pê kir. Ew jî sedemeke ku wexta korona hebû. Yanî online çêbû sala yekê û sala didiyan û sisiyan nola gotê li Almanya me çêkir li erdê da kir. Û heta niha jî nola gotê em mustemir in yanî. Baş e kesên ku vê festîvalê birêve dibin kî ne? Xwedê kes ne ji sînemê hez dikin, kes ne derhêner in, kes ne akter in. Yanî ew kesê hene ku di warî sînemê de kar dikin, em tope hev bûn û va festîvala derket yanî. Û heta niha jî hîn kes tên yanî alîkar in, tev me dibin. Nolê dibêjin kes ne muxtes in di mecalê sînemê de. Û înşallah pêşerojê hinek navne mezin hene wê dakevine ser ragihandinê. Baş e. Em hinekî behsa amadekariyên we bikin bo çaremîn Festîvala Kobaniyê ya Sînemaya Navdewletî. Çi amadekarî niha têne kirin û wê bi çi rengî bin? Niha bi rastî yekî çaran festîval dest pê dike. Rojbîna Yolmaz Gone Nemir. Sedemê zîlzalê çêbê ew şehîdê agirê Newrozê li Efrînê me yekî çaran sekinand me yekî pênca dest pê kir. Nû li dibêjin haziriyê me hebû yanî me karê xwe gişkî hazir kiribû ku em nû li dibêjin nû lê mu'temer sehefekî jî çêkir. Lê bes ji ber wa sedeman me lexî kir û yekî pêncan me dest pê kir û em îdna filman îstîqbal dikine. Dîroka destpêkirina filman ji kengî de ye û kengî dergehê tevlîbûnê bi dawî dibe? Niha ji yekî pênca de film tên, em filman dibin heta yekî hefta. Yekî heftan hîdo bi ji me der cem me derdikeve dare Lejnet el-Feris û Lejnet el-Tehkîm heta yekî nehan. Hîdo bi ji yekî neha de heta nehî nehan tehdîratê me hefl el-xîtam pêre dikin. Yanî em wê hazir dikin. Ew ahenga hûn behs dikin ew kîjan dîrokê dê li dar bikevin? Meha nehan de yî? Erê, nehê Eylûlê, dehê Eylûlê û em bi hêvî ne yanê ku mecal hebe yanê ku hîsal sponserekî sereke hebe, sponserekî şerîk be bi mehrecanê re belkî em sê roj jî kin yanî şûnê du rojan em sê rojan çêkin. Ji wezê behsa sponseriyê jî niha bikim. Ez dixwazim hinekî hûn behsa şert û mercên tevlêbûna filman, beşdarbûna filman bo festîvalê îsal Çi şert û merc we destnîşan kirine? Şert û merc niha bi xwe nolê salê şûnê ne lê bes hî sal tiştek me zêde kir yanî salê film tê de derketine. Salê çû heta sê salan me dibirin film. Bes hî sal bî salî 20 20 20 21 20 22 20 23 yanê bûne çar sal. Hî sal em dibê wê film pir werine salê çûnê bîtir werine salê çûnê jî eno li gotê belkî we jî behs kir jor 300 film re hat. Belê. Şert û mercên din wekî din divê bibêjin dema wî filmî çiqas be zimanê ku Film tiştekî wisa hatiye destnîşan kirin. Temam mamoste. Niha film ku berê were yanê me got ino va salê tê de derketibin. Salê 20 20 heta 20 23. Bi zimanî dayikê ve wergerandibin bi zimanê îngilîzî. Eflam gişkî em qebûl dikin yanî çi doku film dibe, çi anime dibe, çi rîwaî dibe gişkî em qebûl dikin. Û tesrîheke xetî hebe ji muxricînan ino ku va filmana em kanibin li sîneme erd bikin û kwalîtêtî xwe yanî kwalîtêtî sîneme be bi îtîbar salê sînemekê erd bibe. Taban murfeq be bi broşuratê we re posteratê filman. Yanî bes hîsal îdafa zêde ino me salê derketinê filman me kirê çar sal e şûnê sê sal e. Baş e. Hinekî behsa cudabûn û beşên nû yên festîvalê îsal bikin tiştekî nû we zêde kiriye gelo? Niha ê me zêde kirî îsal festîvalê de min ha got yanî ew salê hane ku filman em bibin tê de û tiştine din hene yanî ew tîmsalî hanî li Kobanê tê naskirin ew xilatê hane em bela dikin tîmsalê Erîn Mîrkan bi wî navî tê naskirin. Hîsal mamoste hanê çêkirî ew mamoste Zîrek ew ya bi xwe me re wê beşdara festîvalê jî bibe û ew qaliba jî no li gotê em e wê xilatê jî çê bikine dorve tîmsalê Erîn Mîrka û kesne navne di jî hene navne yanî salî çû mesela Amerîkî me re tune bûn Fransî tune bûn mesela vana hîsal tiştê hane ku zêde bûne ser festîvalê. Yanî kesne navdewletî bîtir bi nav û deng nêv me da. Hetanî niha tu bibêjin navên filman peşdarbûn hatiye tomarkirin hejmarek baş ji we re hatiye yan çawa ye? Teqrîben yanî heftak bûye deh roj bûne teqrîben deh roj bûne yanî dorê 85 film hatine. Taban di vê derkê de tiştek heye ne ku 85 filme tenê hatine. Film pir tên. Yanî her her muxricek dixwaze bişîne lê bes em di ku sirê ku em îstîlam dikin em dinêrin eno ka va filma yanî muehle derbas be lê na. Yanî pir pir kêmasî di filma de jî hene seraheten yanî. Taban ji dewletan gişkî hatine. Filmê kurdî hetana teqrîben 25 film hatine yanî hîsal hejmarê xwe zêde ye. Bes mixabin Rojava film kêm in yanî di nêv 25 filma de sê film me tenê ji Rojava hatine. Em bi hêvî ne yanî hejmarê Rojava jî zêdetir bibe yanî. Ji pirînî xwe ê kurdî ji Rojhilat û ji Başûr in. Baş e. Hinekî behsa nirxandina van filma bikim wê komîteyeka me nirxandinê hebe taybet ji bo nirxandina van filman tenha jî anî ziman ku hejmar tê lê em bibêjin kêm dibe dema ku hûn dibînin eger ev film guncaw be yan na. Hinekî behsa vî alî bikin nirxandina filman bi çi rengî ye prensîbên wê yî taybet ku hûn li gor wê van filman dinerxînin. Niha film ku serê ji me re tê yanî em dinêrin yanî ku film yanî em dinêrin ku şertê me hema tiştê hana nisif teh qebûl dibin ew derbase cem lejnetil ferz dibin. Lejnetil ferz jî hîsal şeş şexs in yanî şeş denhêre muxric in. Fe bedî ku ew nadiqedin yanî darê cem lejnetil tehkîm. Bele. Dê biborînê ez naxwazim di mijarê nava kevim bi îtîbar em kesî ji bîr bikin wê acizbûn çêbe lê bes pêşerojê em ê gişkî daxine ser ragihandinê. Bele. Em behsa sponseriya festîvalê bikin. Îsal kesî sponser heye yan kî ser sponserî û piştgiriya darayî ya festîvala we pêşkêş dike? Niha sponserê sereke yanî em bê ino şerîk bê bi mehrecanê re tune ne. Lê bes sponser nemê din yanî hene yanî ew jî alîkarî ne çûçik in. Em e navê wan jî daxine ser ragihandinê. Lê bes heta niha kesî yanî sponserî em bê ino esasî tune ne. Yanî kesî hanî wanî bi qewînî bi me re daketî tune ne. Behsa beşdarbûna filmên kurdî bo festîvalê bikin ji her çar parçeyên Kurdistanê. Ev heyama çar salan ji xwe Festîvala Kobanê ya Navdewletî ya Filman çêdikin. Asta tevlîbûna filmên kurdî ta kîjan radeyê hûn dibînin baş e? Niha yanî hûn gişkî dizanin Rojhilat di filma de pir qewin e. Yani nole gotî marûf in ewna di sînemê de. Rast Yolmaz gone nole dibêjin bavê sîneme ye li Başûr bû. Lê bes em dinêrin eno Rojhilat filimê xwe qewin in. Û yani ê Rojava jî bi xwedê nisif yani sala nisif deh me dest pê kirî filim yani pir e zeîf bûn pir yani li derecake zeîf bûn. Yani hinek filim dihatin bi têlefonê teswîrkirine. Îdaa ne ti îdaa kuwalîtê tune esasen. Fe em dinêrin hêdî hêdî Rojava jî yanî ser vî ser warî sînemê dişixule ew jî tiştekî nû li dibêje kêfî me ra tê yanî înşallah wê sînema kurdî yê hîn pêş de here bi taybet Rojava. Hinekî behsa xelatên we yê îsal bikin wê çi bin û bi çi rengî bin? Xilatê me me got xilatê me bîtirîn manewî ne. Lê em dîsa bi hêvî ne ku ku em kanibin madî jî hîsal çê bikin. Ew jî me got sedemê sponserî ye. Yanî hûn zanin eno yanî eno li gotî vê vê festîvalê mesarîfê xwe tekalîfê xwe pir in û kesê hane tê de kar dikin her kes ji berî xwe dide. Em bi hêvî ne sponserek hebe. Ew kes damekî nû li dibêjin sirf ku dam bike yanî em dikarin xilatna madî jî çêkin. Lê baştirîn dokumenter, baştirîn derhêner ev xelatên wisa wê hebin helbet. Çend xelat hûn jê? Erê lê heşt xilat hene, baştirîn film, baştirîn senarist, baştirîn nû li gotî teswîr. Yanî nû lê ey mehrecaneke din heşt xilata xwe hene. Belê. Baş e. Gelek spas di dawiyê de birêz Mustafa Zêdan. Peyamek we yê dawî hûn bixwazin tiştekî li hevpeyvînê zêde bikin, tiştek me behs nekir hûn bixwazin bînin ser ziman fermo. Ez we spas dikim Berîgişkan. Biyar FM nola gotî sirf bi me re ye, sal bi sal bi me re ye. Em we spas dikin canê we sax. Lê em hêvîne eno va seqafê sponsor nêv miletê me de zêdetir bibe û ez dibêjim kesê kurd kurdê me li Ewropa yanê kesên xudan şerîkat, metaim, muessesat, munezemat yanê va kesê wanî kanin sponsorî bikin û talî sale jî tiştek heye pê re dibê meslehti deraib li Ewropa heye kanin perê xwe vegerinin yanê em mîsaleke çûçik onin ku 1000 eurî sponsor be talî salê 800 euro xwe vedigerîne yanî emeliyen emeliyen dîaya jê re çêdibe ser ragihandinê em dişixulin gişkî bi 200 wereqê yanî veke mîsal me anî. Fe hîn va seqafa cem me tune em bihêvîne di nêv miletî me de va seqafa hîn zêdetir bibe. Belê. Gelek spas. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de guhdar û şopînirên Bûyer FM me. Piştî vê navberê li bendî me bin em berdewam in li gel we.